Deadly microbes. Matt Dibble for VOA News. Dem baş bi xêr hatin bernamek diya Kurd Connection ji Dengê Amerîka. Li Washington niha demjimêr heştî spêdeya roja Duşemuyê ye. Kurd Connection li ser platformên Dengê Amerîka û satelayta NRT tê weşandin. Silav û rêzên germ ji min Dexîle Şomo û Hêro Zengene. Liz Truss وەزیری دەرەوەی بەریتانیا دەبێت بە سەرۆک وەزیری داهاتووی وڵاتەکە، هەڵمەتەکانی هەڵبژاردنی midterm لە ئەمریکا تا دێت چڕتر دەبێتەوە. بەهۆی گڕی دارستانەکانی کالیفۆرنیا هەزاران دۆنم زەوی دەسووتێن. مستەفا کازمی لەگەڵ لایەنەکاندا کۆدەبێتەوە بۆ دۆزینەوەی ڕێگاچارەیەک بۆ کۆتاییهێنان بە قەیرانی سیاسی لە عێراق پاش نزیکەی نۆ ساڵ لە ڕفاندنی لەلایەن داعشەوە کچێکی ئێزیدی ئازاد دەکرێت. ئەمانە چەند بابەتێکی بەرنامەکەی ئەمڕۆمانن. هەر di bernama îro de bazarê perê dîjîtal sist dibe lê hêşta xelk hene xwe dihavêjin nav vê bazirganiyê. Belê temaşevanên hêja her niha peyam digihine me û piştî destjikarkêşana Serokwezîrê Brîtanyayê berê Boris Johnson û di kempêneka dirêj û dijwar de berî çend deqîqeyan Lisa Truss hat hilbijartin weka Rêbera Partiya Parêzyara Brîtanya û Serokwezîra nû ya welatî ku berî çend deqeyan wê gotarek jî xwend bi di demê ragihandina serketina wê de. بەڵێ ئەم کێبڕکێیە لە نێوان ڕاوێژکاری پێشووی بەڕیتانیا ڕیشی سوناک بەرامبەر بە لیز ترەس وەزیری دەرەوەی وڵاتەکە بوو کە بە شێوەیەکی بەرفراوانیش چاوەڕوان دەکرات چاوەڕوان دەکرا کە لیز ترەس سەرکەوتن بەدەست بهێنێت و ببێت بە سەرۆک وەزیرانی نوێی بەڕیتانیا. ئەو لە دەمی هەڵمەتەکانیشیدا بەڵێنی دا خەرجیەکانی بەرگری زیاد بکات، باج کەم بکاتەوە و پێداویستی وزە زیاد بکات، بەڵام ڕوونی نەکردەوە چۆن دەتوانێت نرخی شتومەک کەم بکاتەوە و مامەڵە لەگەڵ قەیرانەکاندا بکات لەو وڵاتە. Di encamê dengdanê de ku Rêberatiya Partiya Parêzyar ragihandiye berî demekî ku 172,000 xelkê parêzyar dengê xwe dane vê kempêna dirêj û dijwar, 60,399 dengê xwe daye Reşîd Sunak û 81,326 an jî dengê xwe daye xanim Liz Truss ya ku hatî ragihandin weka Serokwezîra nû ya Brîtanya. Di gotara xwe de ji bo Partiya Parêzyar xanim Liz pesna Serokwezîrê berê Boris Johnson da di reberatîkirina Brexit de biryara ku Brîtanya bê derxistin ji Yeketiya Ewropî û herwesa rêberatîkirina piştevaniya cîhanê ji bo Okranya ku yek ji babetên here giring e ku Brîtanya yan Serokwezîra nû ya Brîtanya wê rastî wê bibe piştî hilbijartina wê weke Serokwezîra Brîtanya. بەڵێ لە ئێستاشدا هەڵمەتەکانی هەڵبژاردن لە وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا بۆ هەڵبژاردنی midterm تا دێت چڕتر دەبێتەوە و هەردوو پارتی دیموکرات و کۆمارەکان ڕوو لە ولایەتانە دەکەن کە دەنگەکان لەیەک نزیکن، یەکێک لەوانەش ولایەتی پێنسلڤانیایە کە بە چەقی ململانێکان دادەنرێت. دەچینە لای هاوکارمان فەرهاد فەلاحی. فەرهاد ئەم کاتەت باش، چی نوێ هەیە لەسەر هەڵمەتەکانی هەڵبژاردن لە ئەمریکا؟ ئەم کاتەتان باش هێرۆ، هەروا کە ئەزانی ئەمڕۆ ڕۆژی کارکەرانە لە ئەمریکا وەکو ڕۆژی پشووی نیشتیمانی دادەنرێت بە تەواوەتی هەموو ڕێکخراوە دەوڵەتیەکان لەمڕۆدا لە پشووی گشتی دان ئەوەی کە جێگای سەرنجە ئەوەیە کە سەرۆک بایدن ئەم هەلەی قواستوەتەوە و ئەمڕۆ سەردانی دوو لە ئەو ولایەتانە ئەکا کە زۆر گرنگن لە هەڵبژاردنەکانی ئەمریکا بە تایبەتی هەڵبژاردنەکانی midterm ی ئەمساڵ کەوا بڕیارە لە ساڵی لە ببورە مانگی 11 بەڕێوە بچن یەک لەوانە پنسیلڤانیایە و هەروەها سەردانی و بڕیار سەرۆک بایدن سەردانی ویسکانسنیش بکات ئەمەش لە کاتێکدایە کە لە هەفتەی ڕابردووەوە هەڵمەتەکانی هەڵبژاردن بە شێوەیەکی فەرمی گەرموگوڕیەکی تایبەتیان بەخۆیانەوە بینی کاتێکە هەردوو سەرۆک بایدن و سەرۆکی پێشوو داناڵد ترامپ لە پنسیلڤانیا بوون بۆ هەڵمەتەکانی هەڵبژاردن. جێی ئاماژەیە سەرۆک بایدن. بەمڕۆ کە سەردانی پنسیلڤانیا ئەکاتەوە لە ماوەی یەک هەفتەی ڕابردوو سێ جار سەردانی پنسیلڤانیای کردووە کە وەکو ولایەتێکی زۆر گرنگ لە هەڵبژاردنەکانی midterm و هەڵبژاردنە گشتیەکانی ئەمریکا چاو لێ دەکرێت. ڕاپۆرتێکمان ئامادە کردووە لەم بارەوە با پێکەوە بیبینین. سەرۆک بایدن هەفتەی ڕابردوو لە وتارەکەیدا ڕوونیکردەوە هیوادارە ئەم هەڵبژاردنەی midterm وەک شەڕێک بۆ ڕۆحی نیشتیمان ئەنجام بدات و ئەو باسی سەرۆکی پێشوو دانۆڵد ترەمپی کرد. لە هەمانکاتدا ترەمپیش بەردەوامە لە هەڵمەتەکانی بۆ لیستەکەی خۆی. سەرۆک بایدن جارێکی تر لە ڕۆژی کارکەراندا دەست بە هەڵمەتەکەی دەکاتەوە و یادی ئەو ڕۆژە لە دوو ولایەتی سەرەکی بۆ هەڵبژاردنەکانی midterm، ڤیسکانسن و پنسیلڤانیا دەکاتەوە. ئەمەش سێهەمین گەشتی بایدنە بۆ ئەو ولایەتە کە بە چەقی ململانێکان دادەنرێت لە ماوەی کەمتر لە یەک هەفتەدا. لەم دوایانەدا لە فیلادڵفیا هێرشی کردە سەر باڵی ئەمریکا جارێکی تر مەزن دەکەینەوەی کۆمارییەکان و بە نێو ناوی سەرۆکی پێشووی هێنا. دانڵد ترامپ و دیدی ئەمریکا مەزن دەکەینەوەی کۆمارییەکان گوزارشت لە توندڕەوییەک دەکات و هەڕەشەیە بۆ سەر بناغەی کۆمارەکەمان. سەرۆک هەوڵ دەدات هەڵبژاردنەکانی midterm ی مانگی یازدەی ئەمساڵ بخاتە چوارچێوەی هێشتنەوەی کۆنترۆڵی ئەنجومەنی نوێنەران و سنات وەک شەڕێک بۆ پاراستنی دیموکراسی، کۆمارییەکان لێدوانەکانی بە دووبەرەکی ناودێر دەکەن. لە بنەڕەتدا ئیدانەی هەموو کۆمارییەکانی کرد کە لە هەڵبژاردنی ڕابردوودا پشتگیریان لە دۆناڵد ترەمپ کردووە. ئەوە زیاتر لە 70 ملیۆن کەسە و دەزانن کە بڵێی کۆمارییەکان هەڕەشەن بۆ سەر دێموکراسی، بە ڕاستی ئەمە بەرپەرچدانەوەیەکی سەختە. سەرۆک ڕۆژی هەینی ڕوونی کردەوە کە ئیدانەی هەموو دەنگدەرانی ترامپی نەکردووە، تەنها ئەوانە نەبێت کە ئێستا لە پاڵی وەستاون و ئەمەش دوای توندوتیژیەکانی شەشی مانگی یەکی ساڵی ڕابردوو و بەردەوامی لێدوانە ناڕاستەکانی کە هەڵبژاردنەکانی 2020 ی وەکو فێڵ و تەڵەکە ناوبردبوو. بەڵام ئەو پشتگیریە کە لە کۆتایی ئەم هەفتەی ڕابردوو بە تەواوەتی دەرکەوت کاتێک سەرۆکی پێشوو ترامپ لە بۆنەیەکی تایبەتی خۆی لە پنسیلڤانیا ئەنجامیدا و بە گاڵتەوە ئاماژەی بەوە کرد ڕەنگە بۆ ساڵی 2024 خۆی کاندید بکاتەوە. ڕەنگە ناچار بم جارێکی تر خۆم کاندید بکەمەوە، بەڵام سەرەتا دەبێت ئەم مانگی یازدەیە سەرکەوتنێکی مێژوویی بۆ پارتی کۆماری وەدەست بهێنین. بەڵێ هێرۆ هەروەک ئەزانی هەفتەی ڕابردوو سەرۆکی پێشوو هەروە کە لە ڕاپۆرتەکەیشا بینیمان سەردانی پنسیلڤانیای کرد دیارە مەبەستی سەردانەکەی سەرۆک بۆ پشتیوانیکردن بوو لە داگ ماستریانۆ کە بەربژێری کۆماریەکانە بۆ پۆستی فەرمانڕەوایی پنسیلڤانیا و هەروە دکتۆر محەممەد ئۆز کە بەربژێری بە هەمان شێوە کۆماریەکانە بۆ پۆستی سەناتی پنسیلڤانیا لە سەناتی ئەمریکا بەڵام سەرۆکی پێشوو داناڵد ترامپ ئەو هەلەی قواستەوە و هەوڵی دا لەو کۆبوونەوە جەماوەریانەی کە پێکیان هێنابوو هاوسۆزی لایەنگرانی خۆی بەدەست بهێنێت. هێرۆ. باشە فەرهاد لە ئێستادا ئەو خاڵە گرنگانە چین کە بەلای ئەمریکایەکانەوە گرنگن بۆ دەنگدان؟ دەزانین هەمیشە ئابووری خاڵی یەکەمە، بەڵام چی تریش هەیە؟ هێرۆ، بەدڵنیایەوە هەروەک کە ئاماژەت پێکرد ئابووری ئەتوانین بڵێین خاڵی یەکەمە و گرنگترین بابەتە لە هەڵبژاردنەکانی midterm ی ئەمساڵ. بابەتی تر زۆر هەن بابەتی ئەتوانین ئاماژەی پێ بکەن لەم ماوەی ڕابردووە مشتومڕی زۆریان لەسەر دروست بوو یەک لەوانە مافی یاسای مافی لەباربردنی منداڵ و هەروەها لێخۆشبوونی یاسایی بوو کە سەرۆک بایدن ڕایگەیاند لە ماوەی یەک دوو هەفتەی ڕابردوو لێخۆشبوونی قەرزی خوێندکارانی زانکۆکان لە ئەمریکا کە ئەویش مشتومڕێکی زۆر زۆر گەرمی لەسەرە هەروە ئەوە بابەتە ناوخۆیەکانە قەیرانی ئابووری بەڕاستی باڵی کێشاوە بەسەر هەموو جمگەکانی سیاست لەم وڵاتەدا ئەتوانین سیاسەتی دەرەوەیش ئاماژە پێ بکەین کە زۆر گرنگە قەیرانی ڕێککەوتنی ناوەکی لەگەڵ ئێراندا. هەروا سەرۆک بایدن دەستکەوتیشی هەبووە وەک کوشتنی هەردوو لیدەرانی و ڕێبەرانی داعش و ئەلقاعیدە کە دواین جاریان کوشتری ئەیمەن زەوایری بوو لە کابوڵی بندەستی تاڵبان. ئەمانە ئەو بابەتانەن کە ئەتوانن بە تەواوەتی باڵ بکێشنە سەر هەڵبژاردنەکانی midterm ی ئەمساڵ لە مانگی یازدەدا. هێرۆ. بەڵێ سپاس فەرهاد. سپاس. Rênimayên nû yên çekan li New Yorkê li roja pêncşembûyê ketin karî. Li meha şeş Xizîranê de Dadgeha Bilind a Amerîka qanûneka sedsalî pûç kir ku li gora wê qanûna kevn tiviya ew kesê daxwaza destûra hilgirtina demanceyê li cihên giştî. bi veşartî kiriba tiviya sedemên hêja hebin. Ji demê hilweşandina wê qanûnê daxwaz ji bo bidestxistina çekan li New Yorkê gelkê zêde bûye û ev bûye sedemê nerehetiyan di nêva rayedarên wîlayetê û bajarê New Yorkê de. Vê hefteyê li seranserî Times Square ya New Yorkê tablo hatine hilawîstin ku li ser nivîsîbûn hilgirtina çekan li vê deverê qedexe ye. Ev e yekem hewldana mezin ji aliyê desthilatdarên wîlayeta New Yorkê ye bo berhengarbûna karîgeriyên biryara Dadgeha Bilind ya Amerîka ya meha şeş ku hilgirtin û kêmkirina çekan li kolanên bajar bi şêweyekî berçav sinûrdar kir. The city is posting signage around Times Bajarê tablo li seranserê Times Square daniye ku xelkê agahdar bike ku lêre devereke bê çek e û piştre çekhilgirên xwedî destûr û kesên din jî nikarin derbas bin heke bi şêweyekê taybet destûra yasayî wan nebît. Gelo hesta xelkê û gerîde û welatiyan çi ye sebaret vê yasaya nû? Bêguman dema tu tabloyê dibînî cihê metirsî ye ku divê bo me tabloyekê danin ku li ser hatiye nivîsîn helgirtina çekan li New Yorkê qedexe ye. Ez hêvîdar im ku ev yeke kar bike. Ji ber ku geleka bi tirs e tu hizra wê yekê bikey ku xelk tenê dikarin çekên sivik helgirin. Min demance nîne. Û ev yasa bandorê li min nake. Lê ez dibêjim ne dirust e. Me hinek gunehkar hene ku yasayê berçav nagirin û çekan hildigirin. Her wisa welatiyên bacê didin ku gelek maf hene lê dîsan jî mafên wan nîne xwe parêzin. Tenê tiştê em li Awistralya dibihîzin ev e ku gelek teqekirin lêre çêdibin. Ez dibêjim baştir e ku çek kêm bin. Her çend e ku welatî dikarin piştî rahênanên pêwîst û destûrdanê û şandina zanyariyên xwe yên medyayên civakî çekekî sivik lê veşartî hilgirin, lê pispor dibêjin ew ê ne hêsan be ku bi hebûna çekekî yasayî li dora bajêr bên û biçin. Tiştê wan kiriye ew e ku welatiyên bi yasayê pabend in pir dijwar kirine ku çekan hilgirin. Bi taybetî li vî bajarî Diyar e ku nexşeyên Google jî nikarin rêkekê baş ji bo deverên hestiyar li seranserê bajarî deynin. Piştî biryara Dadgeha Bilind daxwazên muhleta çekan 54 ji sedî zêde bûne, lê gelo ev rêjeye wê bibe sedema teqekirinên zêdetir li New Yorkê? Heke ez pêşbînî bikim, ez ê bêjim ne. Û heke ew bikin, ez dibêjim zêdebûnek bê sûd e. Ew teqekirinên ku demek dirêj e em li Wîlayeta New Yorkê ser nigeran in, ne ji aliyê welatiyên bi yasayê re pabend in têne kirin. Ew ji aliyê wan kesan ve çêdibin ku niyeta wan xirab heye. Digel wê yekê ku parêzvanên mafên çekan dibêjin biryara Dadgeha Bilind Hin mafên maddeya duwê ya destûrê bo xelkê New York vegerand. Hin welatiyên bajarê New York dibêjin yasaya nû ya wîlayetê wê harîkariya wan bike ku li cihên giştî yên bajar hest bi ewlehiyê bikin. Raporta Erin Renen, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka. بەپێی بەڕێوەبەرایەتی ئاگرکوژێنەرەوەی و پاراستنی دارستانەکانی کالیفۆرنیا، ئاگرێکی زۆر لە دارستانەکانی باکووری کالیفۆرنیا بووەتە هۆی سووتانی 1721 دۆنم زەوی و هەتا دێت تەشەنە دەسێنێت. بەپێی ئەو گرتە ڤیدیۆیانەی کە لەلایەن ئاژانسی ڕۆیتەرزەوە بڵاوکراونەتەوە، دووکەڵی ئاگرەکە هەورێکی ڕەشی لە ئاسماندا دروست کردووە و ناوچەکەی تەواو تاریک کردووە. ئاگرکوژێنەرەوەکان بەردەوامن لە هەوڵەکانیان بۆ کۆنترۆڵکردنی ئاگرەکە، گڕەکە لە ڕۆژی هەینی لە دارستانێکی باکووری سێکرێمەنتۆ دەستی پێکرد. کاربەدەستان دەڵێن نزیکەی 100 ماڵ و باڵەخانە سووتاون. فەرمانڕەوای ولایەتەکە گاڤن نووسەم باری نائاسایی لە ناوچەی سیسکیۆ ڕاگەیاندووە. Tirkiye gazinda ji Yonanistanê dike û dibêje ew giravên di deryaya Êceyê de dagîr dike û alîkarekê Wezareta Derve ya Amerîkî jî bi Serokwezîrê Iraqê re kom dibe ji bo danûstandinan li ser rewşa siyasî ya welatî. Ev naverokê raportên me ye li demê mayî bernama me. بەڵام پاشە مناوبڕە دێینەوە لاتان. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکاریەکانی جیهان بە. رێژەیا هەڵاوسانێ یان گرانیا فەرمی li Tirkiyê îro duşembê gelkê kêm hat guhertin. Eve jî nîşaneke ku qeyrana salekê ya bihayê wê ku 80 ji sedê bû zêde bûye. Dibe ku di dawî de sist bibe. Ajansa Statîkên Dewletê dibêje li meha heşt tebaxê bihayê kelûpelan 80.2 ji sedê bilind bûbû. Hevber digel par lê li meha heft Tîrmehê 79.6 ji sedî bû. Bihayên kel û pelan her tê û bilind dibin ji demê ku di nizimtirîn ast de bûn li gulana 2021 ê ew jî 16.6 ji sedî bû. Tirkiye ket vê tengasiya aborî piştî Serok Recep Tayyîp Erdogan rêjeya li ser qerzan nizim kirî di hewlekê de ji bo çareserkirina Krîza helawsanê yan jî giraniyê. Ev qeyran bû sedemê nizimbûna herî diyar di rêjeya pesendkirina karê hikûmeta Erdogan de ji demê ku ew ketî desthilatê. Li demê ku ew amadekariyan ji bo hilbijartinên giştî dike li meha şeş Xizîrana 2023. ڕەجەب تەیب ئەردۆغان، سەرۆکی تورکیا لە وتارێکدا لە پارێزگای سامسن لە باکووری تورکیا یۆنانی بە داگیرکردنی دورگەکانی دەریای ئیجە تۆمەتبار کرد، ئەنقەرە ڕایگەیاند کە سیستەمی بەرگری ئاسمانی ئێس 300 کە یۆنان بەکاری دەهێنێت لە کاتی گەشتێکی ڕۆتیندا بە فڕۆکەکانی تورکیاوە بەسترابوو، گوتیشی تورکیا ئامادەیە کاری پێویست بکات لە کاتێکدا وەختی بێت. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan roja şembiyê Yunan bi dagîrkirina giravên deryaya Êceya bêçek tawanbar kir û gotî ku Tirkiye ya amade ye her tiştekê pêdivî bî biket eger dem hat. Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var. İzmir'i. Me yek riste ji bo Yunanê heye, Ezmîr ji bîr nekin. Hevrikên dîrokî Tirkiye û Yunan nakok in li ser pirsên sinûrên asmanî û deryayî giravên Îçe û jêderên haydrokarbonî li Deryaya Spî, zêdebarî dabeşkirina nejadî ya Qubros. Enqere li vê dawiyê Athîna bi çekkirina giravên Deryaya Êce ya bêçek tawanbar kir û Athîna evê yekê red dike. Lê pêştir Erdogan Yunan bi dagîrkirinê tometbar nekiriye. Adaları işgal etmeniz filan bizi bağlamaz. Em girîngiyê bi dagîrkirina wa bo girava nadin. Çi wextekê dem û saet hat, em dê ya pêdivî bikîn weko em her gav dibêjîn, em di şevekê de ji nişkekê ve bên. Li vê dawiyê Tirkiye tora bû gotî, hêzên Yunan hereşê li firokeyên wê dikin. Enqere ragihand ku Yunan sîstemê bergiriyê asmanî yê S 300 bi kar înaye. Û geşteka rûtîn ya Tirkiyê têk biriye. Tirkiye roja sîhê Tebaxê roja serkeftinê pîroz kir, dema ku di sala 1922 ê de hêzên Tirk hêzên Yunan derxistîn. Her wisa Erdogan bang li Yunan kir ku Ezmîr ji bîr nekin. Amaje bi serkeftina Tirkiya kir. Kyriako Mîsotakîs Serokwezîrê Yunan ragihand ku helwîstê Tirkiya derbarê serweriya Yunan û giravên Êce tiştekê bêraman e. Hatîn Mayî, Dengê Amerîka, Washington. Û li roja aştiyê ya cîhanê yekî meha neh Êlûnê hêzên ewlekariya Tirkiya jimareka xortan li bajarê Wanê girtin piştî wana dirûşmê Bijî Apo diqîrand. Polîsan yan polîsên medenî rê li rojnamevanan jî girt ku ew wê xwepêşandanê rûmal bikin û gefa kuştinê jî li wana kir. Çendek ji wan rojnamevana digel Arif Aslan peyamnêrê Dengê Amerîka li Wanê axivtine. Li Wanê hêzên ewlekariyê piştî belavbûna mîtînga yekê Îlonê Roja Aşitiya Cîhanê gefa kuştinê li rojnamevanan kir. Roja Pêncşemê piştî qedandina mîtîngê komek ciwanan bi dirûşmên Bijî Serok Apo meşiyan û bi vê sedemê hêzên ewlekariyê êrîşî wan kir. Dema rojnamevanan desteserkirina ciwanan dikêşan, hin polîsên sivîl xwest ku wan asteng bikin û nehêlan ew bûyerê bikêşin. Gazeteci. Ne? Hayırdır sen? Polis. Polis mi? Ben de gazeteci. Rojnamevana Ajansa Jin Newsê Zelal Tunç got ku polîsekê demanca xwe hilda destê xwe û gefa kuştinê li wan kir. Yek ji wan got min, Ez ê te bikujim, kes laşê te nabîne. Me jî ber wî tehdîdê min got yanî tu kî yî, tu çawa ez min tehdîd dikî? Ewî jî got ez polîs im, temê de dixebitim. Wê esnayê hevalek min jî hat dev min, yanî me bertek da nîşandin, ew kesên derdorê me jî kom bîn. Wisa bertekê xwe da nîşanê polîs, polîsî dest xwe avêj sîlaha xwe, sîlaha xwe derxist wekî kuştina me hatibî. Ew ew kesên derdorê me ji ber bertekê me ew kes dûrê me ket. Rojnamevana Ajansa Mezopotamyayê Bêrîvan Kutlu jî got ku hêzên ewlekariyê bi heman şeklî gefa kuştinê li wê jî hatiye kirin. Hate kamera min danî jêr, ber hate ber guhê min got ku ez teqim kes te nawîne. Rojnamever Mesûd xistin dançe Elfazî re kaş kirin, Zelal Tunç re gotin em ê te bikujin kes te nikane bûne. Yanî hîro wê royê êrîşa polîsa sirf ser rojnamevana bû. Kutlu her wiha dibêje ku êrîş û astengiyên polîsan serê sibê dest pê kiribû û wan texmîn dikir ku rastî astengiyekê werin, lê ew li benda gefekê wiha nebûn. Yek Îlonê em çûne pêş edlî, malbatê girtikiyan hatibûn werê eylem dikir, Adalet Nobeti. Min û Zelal Tunç ew nûça dişopand. Polîsan em werê dîn, me re bang kirin, em gêr kirin, kîmligê me dest me standin, nehiştin em werê veyna kaşkin, nûçeyê bikin. Tunç dide zanîn ku li Wanê êrîşa dijî rojnamevanan ne tenê îro pêk hatiye û ew bi salan e hevalên wan tên girtin û kuştin. Tuncê got ku divê hemû rojnamevan li hember van êrîşan dengê xwe bilind bikin. Hevalên me yê rojnamevan me tenê dihêlin, dev me nasekinin. Ew karê em pêk tînin wekî terorîze dikin, ji dev îktîdara disetkinin. Em jî bangawazî û çiwa re dikin, îro ev êrişên polîs, dewlet ev êrişên tînin ser me, sibê tê bînin ser wa jî. Rojnamevanan got ku ew dê derheqê polîsan de gilî bikin. Çi dibe bila bibe, me bikujin jî, me bigirin jî, me wenda jî bikin, em ê hemberî va êrişa karê xwe berdewam bikin. Tevî ku nûçeya derheqê gefa kuştina rojnamevanan de li ser medyayê belav bûyî, Rêveberiya Ewlehiya Wanê heya ev raport dihate amadekirin, îdayên rojnamevanan red nekiribû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Belê peyamnêrê Dengê Amerîkayê Wanê Arif Aslan niha ji Batmanê rasta xwe bi me re ye. Arif dem baş, agahiyên dawî çi ne bi taybet jî li ser doza ku rojnamevanan li dijî polîsan tomar kirî? Arif dengê min tê? Diyar e dengê me nagiha Arif mixabin. Arif eger careke dî diyar e dengê wî hat dev me eger careke dî vegerînin hevkar em ê bizanin ka anê dengê me digihe cem wî yan na. Arif diyar e diyar e kêşeyek kêşeyek heye em ê dîsan vegerin cem we piştî vê navbirê. چاوی واشنگتن بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرم و گوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەی ئەمریکاوە لەگەڵمان بن. بەڵێ دیارە دیارە کێشەیە دگەل پەیامنێری مە عارف ئەسڵان پەیامنێری وانی چارەسەر بوویە کو نها ڕاستەخۆ ji Batmanê bi me re ye. Arif me dixwast em bizanîn ew doza ku rojnamevanan li dijî polîsan vekirî gihaya kû derê? Niha bûyer êkê Îlonê pêk hat, Roja Aştiya Cîhanê û îro rojnamevanên ku rastî gilî yên polîsan, rastî gefên polîsan hatî û her wiha hevkarên wan dê îro biçine Şaxa Komela Mafên Mirovan ya Wanê û wê derê daxuyaniyekê bidin derheqê vê bûyerê de daxuyaniyekê. Mixabin diyar e kêşeyên teknîkî hene yan jî enterneta peyamnêrê me Arif Aslan ne gelkî baş e. Peywendî bi wî re tê qutkirin yan jî min. Em gelkî spasiya wî dikin. Em ê vegerine bernameyên xwe. واشنتن، بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ. من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرموگوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەی ئەمریکاوە. لەگەڵمان بن. مستەفا کازمی سەرۆک وەزیرانی عێراق لەگەڵ باربرا لیف یاریدەدەری وەزیری دەرەوەی ئەمەریکا بۆ کاروباری ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست کۆبۆوە و وتوێژی لەبارەی قەیرانی سیاسی وڵاتەکەوە کرد پاش ئەوەی لایەنگرانی سەدر لە هەفتەی ڕابردوو لە ناوچەی سەوزی بەغدا پێکدادانیان لەگەڵ هێزەکانی ئاسایش ئەنجامدا بەلایەنی کەم 30 کەس کوژران و 400 کەسی تریش بریندار بوون. پێکدادانەکە پاش دە مانگی بنبەستی سیاسی لەو وڵاتە ڕوویدا، لایەنەکان لەسەر میکانیزمی گونجاو بۆ هەڵوەشانەوەی پەرلەمان و ئەنجامدانی هەڵبژاردنی پێشوەختە ناکۆکن کە داواکاری سەرەکی موقتەدا سەدرە. لایەنی سەدر لە هەڵبژاردنەکانی مانگی دەی ڕابردوودا سەرکەوتنی بەدەستهێنا بەڵام نەیتوانی بگاتە ڕێژەی یاسایی بۆ دەنگدان لە حکومەتێک کە بەبێ ئەوەی لایەنەکانی سەر بە ئێرانی تێدابێت ئەنجام بدرێت. بۆ نوێترین زانیاری لەسەر قەیرانی سیاسی لە عێراق دەچینە لای پەیامنێرمان دڵشاد ئەنوەر لە گەرمیان. دڵشاد ئەم کاتەت باش، وەک دەزانین ئەمڕۆ کۆبوونەوەی سەرۆک وەزیرانی وڵاتەکە مستەفا کازمی لەگەڵ لایەنەکان دەستی پێکردووە، زانیاری چی هەیە لەم بارەیەوە؟ دیارە مستەفا کازمی سەرۆک وەزیرانی عێراق پێشتریش دەستپێشخەری ڕاگەیاندووە لەگەڵ لایەنە سیاسیە عێراقیەکانە کۆبوویەوە بۆ تاوتوێکردنی ئەو قەیرانەی کە ئێستا عێراقی تێکەوتووە بەڵام دیارە ئەمڕۆش وەکو جاری پێشوو ڕەوتی سەدر بەشداری دانیشتنەکەی مستەفا کازمی سەرۆک وەزیرانی عێراقیان نەکرد لەگەڵ لایەنەکانەوە بایکۆتیان کرد و دیارە بایکۆتکردنی یەکێک لە لایەنەکانی کێشەکە کە ڕەوتی سەدرە لەگەڵ چوارچێوەی هەماهەنگیا کێشەی هەیە جارێکی ترە و گومانەی لای چاودێران چڕ کردەوە کە پێ ناچێت دەستپێشخەرەکان ئەنجامێکی ئەوتۆی هەبێت. بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا دوای کۆبوونەوەکە لیژنەیەک پێکهێنراوە کە سەردانی لایەنەکان بکا و هەوڵ بدرێ کە لایەنەکان و ڕاکانیان لە یەکتری نزیک بکرێتەوە بۆ ئەوەی دەرەچەیەک بدۆزرێتەوە بۆ دەربازکردنی عێراق لەو قەیرانەی کە تێکەوتووە. بەڵام بەپێی ئەو زانیاریانەی کە من دەستم کەوتووە زیاتر ئامانجی مستەفا کازمی سەرۆکوەزیرانی عێراق لەم دەستپێشخەریەی ئەم دواییە کە ئەمڕۆ دانیشتنەکەی لێکەوتەوە بە شێوەیەک لە شێوەکان جۆرێک لە نەرمی نواندنە بەرامبەر بە سەدر بە تایبەتی کە سەدریەکان لەم دواییانەدا بە شێوەیەک لە شێوەکان گلەییان لە مستەفا کازمی هەبوو بەوەی کە مامەڵەی هێزە ئەمنیەکانی عێراق کە مستەفا کازمی فەرماندەی گشتی هێزە چەکدارەکانی عێراقە لەگەڵ خۆپیشاندەرانە توند بووە بۆیە مستەفا کازمی دەیەوێت ئەو تووڕەیە یاخود ئەو نیگەرانی کە سەدریەکان هەیانە بیڕەوێنێتەوە ئەویش لە ڕێگەی ئەوەی کە بۆ تاوتوێکردنی داواکاریەکانی ڕەوت و سەدر و و گەڕانەوە بۆ دۆزینەوەی دەرەچەیەک بۆ دەربازکردنی عێراق لەو قەیرانەی کە تێیکەوتووە یانی ئەکرێ بڵێین ئەوەی کە مستەفا کازمی کا بە شێوەیەک لە شێوەکان موخاتەبەکردنی ڕەوتی سەدر و هەوڵدانە بۆ ڕەواندنەوەی نیگەرانیەکانیان. بەڵێ دڵشاد دەزانین پەرلەمانتارە دەستلەکارکێشاوەکانی سەر بە سەدر سکاڵایەکیان تۆمار کردبوو، دەتوانی پێمان بڵێی زانیاری نوێ لەسەر ئەو سکاڵایە چییە؟ بەڵێ دیارە سکاڵا تۆمارکردنی پەرلەمانتارانی ڕەوتی سەدر و هەوڵدانیان بۆ گەڕانەوە بۆ جارێکی تر بۆ نێو پەرلەمانی عێراق بە دوو شێوە لێکدانەوەی بۆ کرێت. شێوەیەکیان ئەوەیە کە سەدر نائومێد بوو لەوەی کە بتوانێت لە ڕێگەی شەقام و خۆپیشاندەرانەوە ئامانجەکانی بەدی بهێنێت کە هەڵوەشاندنەوەی پەرلەمانی عێراقە بۆیە جارێکی تر ئەیەوێت فشار و ململانێکان بباتەوە نێو پەرلەمانی عێراق. دیارە لایەنەکانی نێو چوارچێوەی هەماهەنگی بە گومانن لەم هەنگاوەی سەدر و پێیان وایە سەدر ئەیەوێت لە نێو پەرلەمانی عێراقەوە پەرلەمانتارەکانی بباتەوە نێو پەرلەمانی عێراق و جارێکی تر لەوێوە هەوڵی هەڵوەشاندنەوەی پەرلەمان و هەڵوەشانەوەی حکوومەتی عێراق بدات و بە شێوەیەک لە شێوەکانی تریش هەندێکی تر لە چاودێران پێیان وایە سەدر جۆرێک لە موخاتەبە کرد یاخود جۆرێک لە نەرمی بەرامبەر ئەنوێنرێ بۆ جێبەجێکردنی خواستەکانی بۆ ئەوەی ئەو فشار و نیگەرانیانەی کە هەیەتی جێبەجێ بکرێت بۆی جارێکی تر سەدر پەنا نەباتەوە بەر ئاڵۆزکردنی شەقامی عێراقی و جوڵاندنی خەڵک و جارێکی تر دروستکردنی بارگرژی لەگەڵ هێز و لایەنە شیعەکانی ترا بەتایبەتی کە ئەوان هەوڵی پێکهێنانی حکوومەتە دەن بەڵام سەدر تاکو ئێستا لە ڕێگەی تویت و ڕاگەیەنراوەکانیەوە هەڕەشە ئەکا کە ئەو هەنگاوەی کە ئەوان پەنای بۆ بەن قەبوڵی ناکات. بەڵێ باشە دڵشاد لە پاش ئەو ڕووداوانەوە ئایا هیچ با بڵێین چارەسەرێکی سیاسی یاسایی دۆزراوەتەوە بۆ قەیرانەکانی عێراق؟ بەپێی ئەو زانیاریانەی تا چەند خولەکێک پێش ئەوەی کە من بێمە نێو بەرنامەکەوە متابەعەمە کرد لەگەڵ بەرپرسانی عێراقیا قسەمە کرد، ئەوان ئاماژەیان بەوە کرد کە تاکو ئێستا هیچ دەرەچەیەکی سیاسی و یاسایی نەدۆزراوەتەوە بۆ دەربازکردنی عێراق لەو قەیرانەی کە تێیکەوتووە، بەڵام چاوەڕوانی بڕیاری دادگای ئیتحادی ئەکرێت سەبارەت بە گەڕانەوەی پەرلەمانتارانی ڕەوتی سەدر. ئەگەر پەرلەمانتارانی ڕەوتی سەدر لەلایەن دادگای ئیتحادیەوە جارێکی تر بگەڕێنرێنەوە بۆ نێو پەرلەمانی عێراق، ڕەنگە ململانێکان لە شەقامەوە بگوێزرێنەوە بۆ نێو پەرلەمانی عێراق و جارێکی تر سەدر لە نێو پەرلەمانی عێراقەوە جوڵە سیاسیەکانی دەست پێ بکاتەوە. بەڵام خۆ ئەگەر دادگای ئیتحادی خواستی پەرلەمانتارانی ڕەوتی سەدر بۆ گەڕانەوە بۆ نێو پەرلەمان ڕەت بکاتەوە، ئەوە جارێکی تر گەڕێکی تری کێشمەکێش و ململانێ لە نێوان ڕەوتی سەدر و چوارچێوەی هەماهەنگی دەست پێکاتەوە، بەتایبەت کە چوارچێوەی هەماهەنگی هەر تاکو ئێستا سوورن لەسەر ئەوەی کە حکوومەتی داهاتووی عێراق پێک بهێنرێ و سەدریش بە ئاشکرا هەڕەشە ئەکات. بۆیە ئێستا چاوەکان لەسەر بڕیارەکانی دادگای ئیتحادی عێراقە لەبارەی گەڕانەوە یاخود نەگەڕانەوەی پەرلەمانتارانی ڕەوتی سەدر بۆ نێو دانیشتنەکانی پەرلەمانی عێراق. ئەم بڕیارەی پەرلەمانی عێراق داهاتووی کێشمەکێش و ململانێکانی نێوان ڕەوتی سەدر و چوارچێوەی هەماهەنگی ڕوونتر و دیاری دەکات. بەڵێ سوپاس دڵشاد. زۆر سپاس بۆ. Di operasyonekê de li kampê Holê li Sûriyê de ku hêşta ew operasyon berdewam e keçeke Êzdî hatiye rizgarkirin. Me raportek heye û em ê bi peyamnêrê xwe re ji Qamişlo zanyariyên pêtir wergirin. بەڵێ لەگەڵماندا بمێننەوە پاش ئەم ناوبڕە دێینەوە لاتان. دەنگێ ئەمریکا، چاڤکانیەکا پێباوەر یا نوچە و ئاگاهیان. Bi rêya malper û platformên mîdya civakiya Dengê Amerîka, bala xwe bidin pêzanîn û nûçeyên cîhanê. Mezna karbidestekê Îranê dibêje heta ku Tehran vegere danûstandinên vejandina rêketina navokîya sala 2015 bi welatên zilhêzên cîhanê re divêt Ajansa Atomî ya Neteweyên Êgirtî lêkolînan di çalakiyên Îranê de û saziyên navokiyên Îranê de rawestîne û çend garantiyên dî jî bide. Nasir Kenaanî, berdevkê Wezareta Derve ya Îranê gote konferansekê rojnamevanî ev garantî dê bine binemayên rêketineka mukum û dirêjdema navokî. Li heftiya borî Tehran û Washington bersiva pêşniyaza Yeketiya Ewropî da sebaret vegerandinê ji bo wan danûstandinan. Lê diyar e ev daxwaza niha ya Îranê dê bibe asteng çimku Amerîka Mercê rawestandina lêkolînan red kiriye. بەپێی میدیا ناوخۆیەکان، حەمید وەحیدی، سەرۆکی هێزی ئاسمانی ئێران ڕایگەیاندووە، ئێران پلانەکانی بۆ کڕینی فڕۆکەی جەنگی سیخۆی سو 35 لە ڕووسیا هەڵدەسەنگێنێت. وەحیدی ڕۆژی یەکشەمە بە ئاژانسی دەنگوباسی بۆرانی سەر بە وەزارەتی وەرزشی ڕاگەیاندووە، کڕینی سیخۆ 35 لە ڕووسیا لەلایەن هێزی ئاسمانییەوە تاوتوێ دەکرێت. ئەم ڕاگەیاندنەش لە کاتێکدایە، لەشکری ئەمریکا لە هەفتەی ڕابردوو ڕایگەیاند ڕووسیا دەستی کردووە بە وەرگرتنی فڕۆکە بێفڕۆکەوانەکانی ئێران کە لە شەڕی ئۆکرانیا بەکاری دەهێنێت. هەردوو ئێران و ڕووسیاش سزای توند خراوەتە سەریان، ئێران پاش ئەوەی ئەمریکا لە ڕێککەوتنەکەی ساڵی 2015 کشایەوە و سزا توندەکانی خرایەوە سەری و ڕووسیاش لەو کاتەوەی لە مانگی دووەوە هێرشە داگیرکارییەکانی بۆ سەر ئۆکرانیا دەستپێکرد. لە ئەنجامی ئۆپراسیۆنێکی هێزەکانی سوریای دیموکراتیک لە کەمپی هۆل کە هێشتا بەردەوامە، کچێکی ئێزیدی بە ناوی وەفا پاش نزیکەی نۆ ساڵ لە ڕفاندنی لەلایەن داعشەوە ڕزگار کرا. زانیاری زیاتر لە ڕاپۆرتی پەیامنێرمان زانا عومەر دارا. Hejmara nihan di jiyana keça Êzîdî ya rizgarbûyî de bi rengekî pir balkêş dubare bûye. Mîna ku qedera wê bi vê hejmarê hatiye girêdan. Wefa di temenê neh salî de ji gundê Koco ser destê çekdarê DAIŞ'ê hatiye revandin. Neh salan revandî maye. Li beşê nihan li kampa Holê di operasyoneke YPJ'ê de di meha nihan de hat rizgarkirin. Jina ciwan a Êzîdî Wefa Elî Ebbas ku niha 18 salî ye, di temenê neh salî de bi xwişka xwe ya ker û lal re ya 13 salî ji aliyê terorîstên DAIŞ'ê ji gundê Koço yê Şengalê hatin revandin. Anî kant maayê oxtî xarse û ma tismehê. Xwişka min ya ker û lal bi min re bû. Nîveka şevê DAIŞ'ek hat û ew bir. Ez û ew gelek giriyayn. Min gotê em biçîkîn zarokîn ew nabihîse û fêm naketin. Ewî gotî ez dê wê bi tenê bem. Wî ew ji pirçê rakêşa. Eve ji wê şevê were ez tiştekî jê nizanim. Di wê temenê biçûk de li gel bi dehan jin û keçên Êzîdî li Reqqayê hewla revê kirin, lê hewla wan neçû serî. Em nêzîkî 70 kiç û zarokên Êzidî bûn me hewl da birevîn. Em gehiştîn nava malan li Reqe. Li kolanê kesê harîkariya me nekir. Ji me digotin em ji kuştinê ditirsîn. Paşî DAIŞ'a em girtîn û vegerandîne ve. Wefa li gel xwişka xwe ya astendar li dibistana Reqayê girtî bû. Wan ji hev cuda kirin û li pêş çavê wê xwişka wê ya astendar hat kişandin û cudakirin û destdirêjî lê hat kirin. Wefa jî heft caran hatiye kirîn û firotin û li rastî destdirêjiya seksî hatiye. Yani sa'a an sa'a. Her saetekê DAIŞ'ek dihat keçek dikirî û destdirêjî lê dikir, paşî vedigerande ve. Di şerê Baxozê de di wê demê de li gel malbatên çekdarên DAIŞ'ê hatin veguhestin Kampa Holê. Di nava Kampa Holê de jî Wefa bi darê zorê du caran hatiye zewicandin. Wê ji tirsa kuştinê nasnama xwe ya olî eşkere nekir. Ma كنت اريد اقول لاحد يعني اني يزيدية. Min ji kesekî re negot ez êzidî me. Ji me re digotin kawir. Ez ditirsiyam min bikujin. Min jî negote kesê ku ez êzidî me. Wefa tenê xwesteka wê ye ku careke din li gel malbata xwe kom bibe. Li gorî amarên fermî yê Mala Êzîdiyan li herêma Cezîrê ji 2019 de ji dema şerê Baxozê de heya dema amadekirina vê raporê 410 jin û zarokên Êzîdî ji kampa Holê li ser destê şervanên Kurda hatine rizgarkirin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Kampa Holê. Niha Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo Zana Omer bi me re rastewxwe hêvîdar im peywendiya me bi wî re û enternet peywendiya enternetê baş be. Zana dem baş û dest xweş dest xweş ji bo vê raportê. Me dixwest berî hinek pirsiyare bi taybet li ser keç û zarokên Êzidiyan min ji te bikin. Me dixwest bizanin ka pêşveçûnên dawî yên operasyonî di kampê Holê de çi ne. Lê diyar e li derhênanê hevkar dibêjine me ku Peywendiya înternetê bi zana re ew jî rastî astengê dibe. Daxwaza lê bû. Dengê wî tê ez bawer dikim dengê zana digeha min eger wêneyê wî amade be. Eger vîdeoya wî amade be zana. Bi daxwaza lêbirûnê diyar e dîsan me kêşeya teknîkî Diyar e me kêşeyek teknîkî dîsan ya peywendiya înternetê bi zana re heye lê di raporta wî de ku operasyon nehişta li di kampê de berdewam e lê dîsan îro peyamekî gelek xweş e ku keçeke dî ya êzdî me di raportê de dît ku bi rastî jî di lêyekî pê dişewite ku hatiye rizgarkirin lê dîsan peyamekî xweş e piştî pitir ji heşt salên heşt salan ya. یانی لە تەمەنێکی زۆر مناڵیە دەخیلە مناڵە چۆن ئەڵێ ڕفێنراوە و ئێستا گەڕاوەتەوە دەبێت یانی کاتێکی زۆری پێ ئەچێت تا ئەمە بتوانێ تێکەڵ بەو کۆمەڵگایە بێتەوە و جارێکی تر دەست بە ژیانی ئاسایی بکاتەوە. بەتایبەتی ژی خوشکاوە یا بچووک کو فەقیری خوەدی پێداویستین تایبەت بوو پێ ڕە بوو تەعدا لویر هات کرن زانا دیارە پەیوەندیا بزانە ڕە باشە نها زانا دەم باش مە دخواست بەری ئەم بەحسێ وان کچە و خانما بکن مە دخوازم بزان کو ئۆپراسیۆنە کو نها دە کامپێ هۆلێ دا بەردەوامە گەهایە کوی دەرێ چ زانیاریێ نوو هەنە؟ Belê dem baş ji xwe operasyon berdewam didin roja xwe nî yazdan de îro tiştekî pir balkêş hatiye dîtin di di nava kampa Holê de zindaneke DAIŞ bi kar tanî bin erd sê jinên girêdayî rastî îşkenceyê hatibûn di wê zindanê de sax hatine dîtin û hatine rizgarkirin. Lê nehat naskirin nasnama wan jinan gelo çi ye. Dibe jî ku hin jinên Êzîdî bin yên ku ji 2014 de hatine revandin. Lê ya tekez heta niha jinek Êzîdî ku dema hatiye revandin ji 2014 de neh salî bû zarok bû ew jî Wefa ya ku me rapor ser amade kiriye. Agahiyekî din li ser Wefa îro peywendî li gel malbata xwe saz kir. Bi riya telîfonê li gel malbata xwe axiviye û hevdu nas kirine û li gel birayê xwe û bapîra xwe axiviye. Belê. Ev peyama gelkî xweş e, gelkî dilveker e. Spas ji van bo van peyamên xweş. Zana çima heta niha ew kiçên êzdî ku dîsa diyar e hinek jê mane di nav kampê de nehatine naskirin û nehatine rizgarkirin? Yanî sedemê wê çi ne? Dexîl ji xwe li gorî şopandina me ji doseya jinên û zarokên DAIŞ'ê yên revandî heta beriya Baxozê û piştî Baxozê. Tiştekî pir balkêş heye diva bi mirov agahdar be li ser wê. Piraniya yên ku mane nehatine rezgarkirin û nasnama xwe yanî diyar nakin ji tirsa rê, ew kesên ku dema hatin revandin zarok bûn. Yanî wek Wefa neh salî bû. Demeke dirêj di bin îdeolojiya DAIŞ'ê de ji tirsa li bi kuştin bi çavê xwe dîtiyê. Ji ber wê jî piraniya wan yên ku heta niha nehatine çarenûsa wan nediyar e û veşartîne di nava kampa Holê de yên ku di dema hatine revandin zarok bûn. Pir ji wan tiştek nayê bîra wan. Ji ber vê yekê jî ev yek ji sedemên herî giring e. Te jimarek di raporta xwe de behs kir bi tu ji çar sedan ku hatin rizgarkirin. Ew ên ku Şingalî ne û ji sala 2019 were hatin rizgarkirin tu behsê wana dikî? Rast e, yanî ji ji piştî şerê Baxozê ji nava kampa Holê, yanî ji şerê Baxozê di Adara 2019 heya dema amadekirina vê raporê 410 jin û zarok hatine rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê. Ev hejmar ji bilî hejmara beriya 2019 yê. Lê hejmarê giştî heta niha texmînkirî çiqas di nava kampa Holê de mane, li gorî hin saziyên çalakvanên Rewşa Êzîdiyan li Bakur Rojhilatê Sûriyê dibe bi sedan hebin. Yanî hejmar zêdî sê sedî yê ku tên texmînkirin gih nehatine rizgarkirin. Lê diyar e ev operasyonên ku bi şêweyê îro hatin kirin wê bibin sedemê hindê ku ew bên naskirin û bên rizgarkirin. Zana Umer, Peyamêrê Dengê Amerîka ji Qamişlo bi me re bû. Gelkê spas. Spas xweş. Bernama Heftreng bernama kunerî ya beşê kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Rayedarên Keneda wêneyên du bergumanên jimareka rûdanên êrîşan bi çeqokan li ser xelkê resen û bajarekî dî jî li nêzîk parêzgeha Saskatchewan di mîdyayê de eşkere kirine. Dema ku polîs li du ji wan bergumanan digeriyan doh yekşemê karbidestan da xuyakirin ku di encamê êrîşê de deh kes hatine kuştin û 15 jî yan panzdehên dî jî birîndar bûne. Polîsan got jî ew êrîşên bi çeqokan li gelek cihan li James Smith û li gundê Weldon li bakurê Rojhilatê Saskatoon hatine encamdan. Televîzyona Kanada wêneyê her du bergumanan eşkere kir û wezîrê yan serekwezîr ji xelkê welat dixwaze ku alîkar bin û xwe biparêzin. ڤلۆدیمیر زێڵێنسکی، سەرۆکی ئۆکرانیا ڕادەگەیەنێت، هێزەکانیان چەند شوێنێکیان لە باشوور و ڕۆژهەڵاتی وڵاتەکە گرتۆتەوە. ناوبراو بە وردی باسی لەوە نەکردووە کە ناوچانەی لە کوێن و هیچ کاتێکی نەخستۆتەڕوو، تەنها ئەوە نەبێت کە گوتی لە کۆبوونەوەیەکی ڕۆژی یەکشەممەدا لە فەرماندە سەربازییەکانی و بەرپرسی هەواڵگیرییەوە ڕاپۆرتی باشی پێگەیشتووە. زیلێنسکی لە وتاری شەوانەی ڤیدیۆییدا سوپاسی هێزەکانی کرد بۆ ئازادکردنی شارۆچکەیەک لە ناوچەی دۆنتسکی ڕۆژهەڵات و و گرتنی چەند گرتێکی دیاریکراو و هەروەها لە ناوچەیەکی ڕۆژهەڵات بە ئاراستەی لیسیچانسک-سیڤریسک و ئازادکردنی دوو شارۆچکەی باشوور. زێڵێنسکی وتی داوای لە یەکیتی ئەوروپا کردووە بەپەلە خولی داهاتووی یارمەتییەکانی بۆ ئۆکرانیا تەرخان بکات و لە پەیوەندییەکی تەلەفونیدا لەگەڵ ئۆرسۆلا ڤۆن دێر لێن سەرۆکی کۆمسیۆنی ئەوروپادا فشاری خستە سەر شەپۆلی نوێی سزاکان بەسەر ڕووسیادا. بەهای بتکۆن یا دبێژنێ ئەندراڤێ cryptocurrency یە دیجیتاڵ لە di mehên dawî de gelkê ketiye yan nizm bûye digel hindî jî gelek kardar gelek bazirgan Tevî metirsiyan jî ji paşeroja vî diravê dîjîtal heye, dîsan dikevin vî bazarê û vê bazirganiyê dikin. Di vê raporta Dengê Amerîkayê de em ê bizanin ka sedemê wê çi ne. James Wisdom mamostayê hunerî û hunermendê tatûyê ye li bajarê Chicagoyê. Û bi rêk û pêk diçe firoşgeha herêmî da ku Bitcoinan bikire, ku bi sembola xwe ya bazirganiyê BTC jî têt zanîn. Ez bikarim biçim Bitcoina bikirim, bi taybet cihê ku kelûpelên xwe dikirim, ez dibêjim ew pêşeroja kapîtalîzmê ye. Her çend bi pereyên krîptoyê kelûpel bi berfirehî nehên kirîn jî, vê yekê daxwaza ser van kêm nekiriye. Beşek ji bedewiya Bitcoin û krîptoyê ew e ku digihîje darayiya cîhanî, kirîn û firotin û veguhastina dem û dest ya nirxan, hûn li ku derê bin jî. Krîptoyê han daye gelek veberhênerên cara yekem, bi taybetî yên ku ji veberhênana kevneşopî bi guman in. Ji bo kesên nû ez dibêjim wan divê hûn dudil nebin. Biryar bidin ku hûn hefteyekî ji Starbucksê nekirin. Ev mîqtar her çend be, divê hûn veberhênana xwe bi vê dest pê bikin. Baş e û paşê fêr bibin. Steve Leak dema ku ew deh salî bû gote dayik û bavê xwe ku li ser krîptoyê veberhênanan bikin. Erê, hîn gelek biçûk bûm. Dayik û bavê wî şîretên vê negirtin. Lê mamê Steve krîpto dikirî, lewra wî jî kirî. Lê gelek asan nebû. Ew pir dijwar bû ji ber ku her roj min ew kontrol dikir da bizanim ka ez çi bikim û ziyana derûnî jî gelek bû. Rêveberên hikûmetê derbarê xapandin û veberhinerên ku bi milyonan pere vinda kirine zenga metirsiyê lê didin. Di qada kriptoyê de hinek tişt hene ku bi eşkere hatine dîzaynkirin ku ji bikiran sûdê werbigirin. Ez bawer dikim hûn dizanin ku ez dê çi bêjim. Tiştê ku min niha hey ez ê ragirim. Alîgir û gumanbarên krîptoyê li bendê ne ku bibînin ka rêveberên hikûmetê dê paşê çi bikin. Raporta Michelle Quinn, Çeto Özel, Dengê Amerîka, Washington. چاپخانەی دەلالە لە ئەنکەرە تایبەتە بە بڵاوکردنەوەی پەرتووکە کوردییەکان. زانیاری زیاتر لەم ڕاپۆرتەدایە. Çapxaneya Atalay li Enqerê demeka dirêj e ku li ser mijarên akademîk pirtûkan diweşîne. Heta niha li vê derê ji 1200 î zêdetir pirtûk hatine çapkirin. Di bin vê çapxaneya Atalayê de çar weşanxane jî hatine damezrandin. Ji vana yek jî Weşanxaneya Delal e. Taybetiya vê weşanxaneyê bi kurdî çapkirina pirtûkan e. Xudanê Çapxana Atalay Aydin Tekîn bi xwe xelkê Batmanê ye. Eva donzdeh sal e ku karê çapxaneyê dike. Dema keça wî çêdibe navê keça xwe Delal lê dike û dû re jî ser navê keça xwe heşt sal berê Weşanxana Delal dadimezirîne. Tekîn vê serboriya çapxaneyê û keça xwe Delal bi hestekî kûr wiha tîne ziman. Sekiz yıldır Delal Yayınları'nda. Ev heşt sal bû ku me Weşanxaneya Delal damezirandî. Em di wê weşanxaneyê de pirtûkên bi kurdî çap dikin û pirê wan jî pirtûkê zarokan in. Niha markayeka me êdî Weşanxana Delal. Ew navgeha ku keça min çêbû min li keça xwe kir. Lê paşê jî ser navê vê min ew weşanxane vekir. Ez jî niha kurdî fêr dibim. Min xwest ku keça min kurdî fêr bibe û hem jî sûdê bigihêjîne kesên din. Heta niha di vê weşanxaneyê de 30 pirtûkên kurdî hatine çapkirin. Wê heta sedan jî dirêj bibe. Xeynî van di pêşiya weşanxaneyê de projeya çapkirina 50 pirtûkan jî disekine. Di nav yê çapkirî de pirtûka zaroka a Virginia Woolf ya bi navê Pîrê û Tûtî, ya Îlhamî Can Stranê Zarokan, dîsa rêzekitêbên xalxalokê yên têgehên beravaj yên hev, şev û roj, mezin û biçûk, hindik û gelek, paxij û qirêj, lezgîn û hêdî, li ser û bin hin ji van pirtûkan e. Önümüzde şimdi Sovyet. Li pêşiya me niha klasîkên Sovyetê yên çîrokên zaroka hene. Em niha ewan werdigirin kurdî. Ji Puşkîn heta Gorkiyê dê gelek pirtûk hebin. Ew pirtûkane di vê demê de hatine vênekirin. 17 pirtûk ji wan pêk hatine. Çîrokên din ê me bi xwe dane ser hev. Ewane jî tewahî pêncê pirtûk in. Di çapxana Atalayê de herî zêde pirtûkên akademîk têne çapkirin. Xudanê vê derê Tekîn di vî warî de jî nêrînê xwe wiha radigihîne. Burası, burası öncelikle akademik bir yer. Ev der bi giranî pirtûkên akademîk an jî pirtûkên waneyên zankoyan çap dike. Xizmeta me zêdetir ji bo akademîsyanan e. Di destê me de berhemên 3500 akademîsyana heye. Sê weşanxaneyên din Erdem, Mîrkan û Zarokê Ferdikê hene. Masîreşka biçûk, pîrê û tûtî, keybaniya firînde. Di vê çapxaneyê de nêzîkî sed pirtûkên kurdî hatine weşandin. Ev pirtûkana ana destê xwendevana de ne. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Bi hîviya demên xweş heta bernama sibehî her şad û bextewer bin û Xuda hafîz.